Di pêvajoyê de mirovan tiştên hevbeş di kesayetiya xwe de disefirandin. Wan ji xwe re dikirin wekî mertal. Bi wan tiştên hevbeş mezin dibûn. Cîhana ku li derveyî mirovan bû li gorî wan norm û edetan dihate nirxandin. Pirtûka bi navê Edebiyata Devkî û Sosyalîzasyon ji weşanên Aramê derketiye. Nivîskar û lêkolîner Şerefxan Cizîrî amade kiriye. Di sala 2012 an de çap bûye û ji 176 rûpelan pêk tê. Di qada xwe de valahiyekê mezin dadigire. Şerefxan Cizîrî dîrokzan û siyasetmedarekî Kurd e. Di sala 1955 an de li Qamişlo Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Xwedî gelek berhemên Kurdî ye ku gelek lêkolînên wî hatine çapkirin. Ev berhem ji bo çavkaniyên lêkolîner û şagirtên zimanê Kurdî gelek cihek muhîm dadigire. Ji bilî pirtûk û lêkolînan di serî de rojnameya Azadiya Welat û gelek kovar û weşanên qunciknivîsî jî kiriye.